Serkan tu gele bi xêr hatî. Ji wê dest pê bikem. Di hiqûqê de ev gotinê ku hatine kirin yên Rahman Koç sûc in? Bismillahirrahmanirrahim. Roja we teva bi xêr be inşallah. Bi rastî me nedixwest li ser vê sedemê em tevlî bernama we bibin lê ev mijareke gelekî kûr û girîng e. Lewra bi dehan sala di derheqê Kurda de, derheqê jinê Kurda de bi gelek caran ev heqaret hatine kirin. Ev jî mînakek ji wan mînaka ye. Em vêya tu carî qebûl nakin. Kurd ne bê xwedî û xwedan in û hisiyet û şerefa û heya û edeba Kurda ne mijara henek û pêkenokê tu kesî ye. Di vî warî de lazim e her kes hedê xwe zanibe. Her wek we jî got, Di qanûnên Tirkiyê de jî ev heqaretên hanê bi rastî sûc in. Îro jî bi destê Serokatiya Mafê Mirovan û Karên Hiqûqê ve gilî û şikayetê xwe em ê li ber dozger bikin derbarê van gotinê vî kesî de. Em ti carî vê ya qebûl nakin. Kesek nikare zimandirêjayiya û heqareta li jina, nexasim li jinê Kurd bike. Em vê ya ti carî qebûl nakin. Birêz Serkan ev sûc dikevin di çi beşên sûcan de meselen sûcên netewî yan jî li dijî civakê? Hem ji aliyê netewiyê hem ji aliyê cinsiyetê ve hem ji aliyê olî ve ev heqaretê hanê li gorî qanûnên Tirkî sûc in, lazim e dozger di vî warî de pirsê vekin. û di mehkema de jî vê dozê bişopînin, taqîb bikin. Em jî wek hemwelatiyekî Tirkiye û wek Hudaparê em ê taqîba vê dozê bikin. Lewra ev heqaretê hanê ne tenê li jinan hatiye kirin, bi tevahî li jinên Kurda jî hatiye kirin. Di vî warî de jî lazim e kes bêdeng nemîne. Ev heqaret ne tenê bi rastî li Kurdan hatiye kirin, li tevahiyê Tirkiyê hatiye kirin. Ev doz ne tenê doza Kurdan me tenê ye, doza Tirkayê jî û Erebayê jî ê her kesî ye. Ew kesê ku xwedî hisiyet û şeref be û di vî warî de dilgiran be lazim e li ber vê heqaretê bêdeng nemîne. Rîwayet tê kirin gotineke Mewlana Celaleddîn Rûmî li ser navî wî tê gotin dibê Gelek mirov hene li ser wan cil û berg tinin, lê gelek cil û berg jî hene di hundirê we de mirov tinin. Yanî dewlemendî, zengînî nayê wê manê ku xwediyê wê bi îzzet û şeref in. Heya û edeb bi peran nayê kirîn. Ev jî mînakeke xweş e ji me re hatiye dayîn. Em vê zîhniyetê baş nas dikin, lê lazim e mucadele li hember vê zîhniyetê bên kirin ew kesê ku dixwazin heya û edeba jinên Kurd ji xwe re bikine mesela pêkenok û henekan, lazim e pêşiya wan bêne girtin. Birêz Serkan eger ew neyê cezakirin, Dê rê li ber van heqaretan neyê vekirin zêdetir meselen îcar êdî bibe kulturek. Belê li gorî hiqûqê niha îro her wek we jî got wezîrên dadê jî beyanat da ku lêpirsîn lê hatiye derheqê vî kesî de hatiye vekirin. Ez bawer dikim wê bê ceza nemîne. Lê ez karim vêya jî bêjim cezayekî ne zêde dirê ne zêde mezin e ku ev kesê ku heqaretan dikin wê têkevine hepsa de ne wî miqamî ye. Lê bi rastî di van mijara de ew tiştê ku silh û selametiyê nava gel û miletan de xera dike, fitnê têxe nava însana lazim e cezayê wan jî zêdetir bibin, bilindtir bibin. Di vî warî de em ê kar û xebatê xwe jî zêde bikin lê ez vêya jî dibêjim heta dawî jî em ê taqîba vî dozê jî bikin înşallah. Kak Serkan, dad ji bo karsaz û dewlemend wek hev e? Ê li ser nivîsê de wek hev e lê di muamelê de gelek caran me dîtiye ku wekhevî tê de çênebûye, hinek sûî îstimal çêbûne, îmtiyaz hatine dayîn ji kes hineka re, lê di vî warî de lazim e em yek bi yek, şexs bi şexs, partî bi partî nehêlin ku îmtiyazeke wiha. Ji van însanan re rê lê vebe. Ew kesê ku feqîr in, belengaz in, sûc kiribin, heqê wan çi be? Lazim e heqê van karsaza û heqê vanê dewlemend jî ew be di li hem li miqambilî mehkema li ber hiqûqê wekhevî jî hebe. Niha meselen Rehman Koç ev kesayetiye rast e lêborîn xwastiye. Lê lêborîn sûc ji holê radike? Na, lêborîn sûc ji holê narake. Cezayê wî çi be lazim e bikişîne. Lê ev tiştî gaveke neyî bêqîmet e. Ger kesek ku sûcê xwe, xwetaya xetayê xwe qebûl bike, îtiraf bike, lêborîna xwe bixwaze, belkî bi vê wesîlê ew kesê ku destdirêjayiyê dikin ji îro pê de ew jî hedê xwe zanibin ji bo ji bona vê gavekî ne bêqîmet e lê îleh di vî sûcî de ê ku sûc kiriye ku xuya ye, diyar e cezayê xwe jî bikişîne. Kek Serkan reng e ev e pirsa piraniya xelkê be çima her tim jinên Kurd dibin armanc? Li min biborin dengê we kêm tê min. Min got min got di niha de meselen di meseleyên wisa de dema çêdibin gelek car ev pirse çêdibe çima her tim jinên Kurd dibin armanc. Yani bi henekan jî dî tê bi armanc kirin. Ev bêedebî ye, bêheyatî ye, bêterbiyetî ye yanî ew kesê ku edeb û heya û terbiye ji vana bêpar mabin Car bi car em maalesef wara muxatab dibin, di her warî de ev êşeke mezin e. Di vî warî de lazim e terbiye û edeba manewî jî hebe, ne tenê dersên matematîk û cografya û erdnîgarî ji zarokan re bê dayîn, ji mal ve dest pê bike heta di dibistanan de jî ev heya û edeb dersê van talîmê van bidine zarokan. Ew kesê ku ji vana bêpar mane, zîhniyeta wan jî qirêj in, devê wan jî qirêj in, min bawer bikin tiştê ku ji destê wan jî derdikeve tev qirêj in. Daxuyaniya Wezîrê Dadê bi nerîna we cidî ye? Belê, lazim e cidî be û lazim e Wezîrê Dadê jî li ser vê gotina xwe heta bi dawî jî bisekine. Em jî di vî warî de em ê van beyanatê wan û vê dozê bişopênin, taqîb bikin da ku heta ku em encam jê bistînin. Niha behsa wan kesan jî tê kirin yên ku li gel vê henekê pêkeniyane li wê derê bûne. Weke Serokwezîrê berê Binali Yildirim û çend berpirsên din jî ku hebûne bi vê heqaretê ew dikeniyan. Ew jî dibin sûcdar? Maalesef Na li gorî hiqûqê nabine sûcdar lê ez dixwazim vêya bêjim ew kesê ku îro heqaret li jinê Kurda kiriye û hisiyet û şerefa Kurd jinên Kurd ji xwe re kiriye weke mesela henek û pêkenokê bi rastî em heyret namînin ji wan kesa re çunkî zîhniyeta wan em dizanin bê çawa ne. Em heyret dimînin ku ew kesê ku pê re dikenin. Ev ne layîqê wan e, lazim e ew jî li xwe bizîvirin, vegerin. Ew kenê wan û henekê wan lazim e ew jî tişt pirsa ji xwe bikin, ew kesê ku serokwezîrtiya vê memleketê kiriye çawa kare li ser van heqareta bi ê karsaz re rabe bikene û bertek nîşan nede, jê nerehet nebe, dilgiryaniya jê neke. Ev jî bi rastî tişkî balkêş e, lazim e ew berxwe kevin, hesaba ji xwe bikin. Kek Serkan, gelek kompanyayên vî kesî hene. Hudapar jî wê markeyên wan boykot bikin yan ne? Niha di vî warî de me biryarek nestandiye bi rastî. Ez ser navê partiyê naxwazim beyanatekî wiha bi şexsê xwe ez bêjim. Lê ji berê de ez bi şexsê xwe ê dora me jî tiştê wana em ji berê ve jî boykot dikin. Lewra em dizanin dinya wa zihniyeta wa ne bi kêrî dinya me tê ne bi kêrî axireta me tê. Birêz Serkan Ramanli zor spas parlamentarê Huda Parê ji Enqereyê hûn li gel me bûn. Spas gelek bi xêr hatin.